جهجای مصطفى اوسچلیک سروکی گشتی پارتیا ولات پارێزên کوردستان ji Amedê li ser vê mijarê radwastim û dipirsim. Hejayê Mustafa tu bixêratiye Kurdistan 24. Cihî axiftina cenabê hewa balkêj bû. Hewa got eger rêkeftina dihokê hatiba cêbecêkirin, wextê xwe da Tirkiya girêspî serêkanî û Efrîn dest neddana ser û dagîr nedkir. Ev rûke zarûre Kurd rêk bikevin. Aya bi rastî jî eger nûke Kurd rêk nekevin, çima tirsiyên dî heye lê ser Kurdên me lê Sûriya Rojavayê Kurdistanê? Var baş İman Xan, spasiya we dikim. Belê em divê qenaetê denin ku di 2014 de heger mutabaqata dihokê heta îro bi cîba hata her dê Tirkiye bi rehetî nikaribû çiya Efrîn û serêkanî girêspî dagir bikira her wiha di 10 sala de îdareyek hevbeş ya eskerî, siyasî, dîplomasî, aborî bihata danîn û îro Kurd dê wek herêmekê li gel Şamê jî û li gel Tirkiye jî li gel dewletên din jî dê biva mixatab. Lê mixabin ji ber ku ev mutabaqata dihokê biçî nehat îro destê Kurda zeyîf. Lê îro jî ew şans heye, ew firset heye divê aliyên Kurdî giş bên cemhev hem êNKS û PNK û hem jî partiyên dî divê hem ji bo mutabaqata dihokê li gor şerdên îro bên guncav kirin û hem jî li hemberî Şamê divê wek heyetekê Ama hêjayê Mustafa divê we heger Kurd nikarin vê bikin eger Kurd nikarin vê bikin ev e mesele şert û mercên giranên her du aliyan li pêşiya hev hene. Belê. Mesela aliye NKSê dibêjîtin divê biryara Qendîlê Rojavayê Kurdistanê qut bibîtin. Temam bêbandor bibît. Ji aliyekê din aliyê PNK dibêjin divê ku aliyê Kurdî di nava opozisyona Sûriyê derbikevîtin. Yani xwe ji Tirkiye dûr bixêtin. Ev şert û merce bû rêkeftinê divê demekin da negiranin. Aya mumkin e rêk bikevin? Biya me çawa di mutabaqata dihokê de Rêzdar Serok Mesûd Barzanî mîmarê esasî yek ji vê mutabaqatê bû. Îro divê Cenabê Serok Mesûd Barzanî bi ame helwestekê bigire û înisiyatîfekê bigire û her du aliya û partiyên dî bînin cemhev ev münaqeşe û ev şerdên ku didin ser hev bi awayekî rêkê jêr bibînin ku ji holê rabe. Heger her du alî bên cemhev û bi çavdêriya Serok Barzanî û Amerîka û Fransa jî di nav meselê de bin biya me ev şerdên ku tên gotin ew ê ji sistir bikin û mecbûrî sistir jî bikin. Her du alî jî divê bizanibin ku îro ya girîng ew e ku li ser bernameyek netewî ku mutabaqata dihokê ew bû li ser wê bernamê bikaribin li Şamê bibin ew mixatab. A mihim îro ew e û riya wê heye divê li hevdû hişk nekin. Baş e. Em bêjin girîman van aliyên Kurdî li hev nekir. Rêkeftinek çê nebû û bi hev re neçûn Şamê. Dê çi bibe? Helbette eveke dê xeteriyek mezin bîne berderiya Kurda û mumkin e ku tiştê ku Kurd karibin bi dest bixin ji vê rêveberiya nû ya Şamê de hevdîtina de dê gelek kêmtir bibe, dê lawaztir bibe û vî hawî mixabin hûn dev statûyekê berdin belkî mafên neteweyî yên Kurda jî bi wê asta pêwî jî nekeve qanûna bingehîna Sûriye ya nûh û Kurdê nikaribin wê derê destkeftiyên baş jî bi dest bixin. Divê em vê rastiye bibînin ji bo wê îro demeke dîrokî ye. Kurdên her çarperçeyê Kurdistanê jî û bi taybetî me got li başûrê Kurdistanê divê înisiyatîfek ciddî bê danîn ku ew xeteriya ku Kurd li hevdû nekin ji hortê rabe. Baş e. Hêjayê Ûsçelêk dihî partiyên Bakurê Kurdistanê hejmareke zêdeya siyasetmedaran, rewşenbîran hûn kom bûn. Aya îro jî bawerim kombûn civîna hewa hebû. Aya
هەوە هیچ پلانێک دانی حتا کو ڕۆڵێکی بگێڕن بە ڕەنگێک ژڕەنگان دناوبەرە ئالیین کوردی لە ڕۆژاوای کوردستانی بگەهنە خاڵێکی هەفتپار؟ ما وەک پارتیا وڵاتپارێزان کوردستانê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê û Partiya Mafa Azadiyan me duhî li Amedê komxebatek li darxist mijara komxebatê jî nirxandina rewşa heyî û ka divê Kurd çi bikin di wî warî de bû beşdariya gelek baş çêbû gelek siyasetmedar û rewşenbîra fikrê xwe anîn ziman li wê derê tiştêk piranî derket holê em helbette ji bo Bakurê Kurdistanê jî me gelek fikr û pêşniyarî hatin û ji bo Rojavayê Kurdistanê jî ji bo Rojava bi giştî qeneet ew bû ku divên Kurd bibin yek alî helbette me biryarek ew nestin ku çünkü destpêk û komxebatek bû destpêka van xebatinanin lê diyarek ku ew ê berdewam jî bibin ev civîn û hevdîtinên me û em ê wek sê alî jî me îro jî bang kir ku divê li ser mutabaqata dihokê li hevhatinek bê çêkirin û ji bo Bakurê Kurdistanê jî me tespîtên gelek baş meqûl kir ku divê li Bakurê Kurdistanê jî Kurd bikaribin dest bidin hev û temsîliyetek Kurdî em wek Partiya Wêparêzên Kurdistanê divê fikrê denin divê temsîliyetek Kurdî li ser daxwazên meqûl yên Kurda bê avakirin ku em bikaribin bi dewleta Tirkiye jî de bi diyalogê û riyên aştiyane pirs û pirsgirêkên xwe ji bo çareserkirinê gav neva bijin. Baş e hêjaya Ozçelik ew qas hêz û desthelata Tirkiya divê Sûriya nû da dê çi karîgeriyê lê ser wergirtina mafên bingehînên Kurdan û rol û bejdariya Kurdan dê Sûriya nû da biket. Aya bi rengekî erênî yan nerênî? Dewleta Tirkiye Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan çend sal berê pir bi zelalî gotibû. Gotibû wê xeletiya ku me li Bakurê Iraqê kiriye em ê li Bakurê Sûriyê tekrar nekin, dubare nekin. Ango li Bakurê Iraqê li Başûrê Kurdistanê nikaribûn rê li ber federaliyê bigirin lê em ê li Rojavayê Kurdistanê nehêlin Kurd destkeftinek wî rengî dest bixin û vay çend salî jî vê siyasetê dimeşînin û ew ê ku mutabaqata dihokê nehiştin cî bibin jî Tirkiye rê xweş kirin ku bi rastî jî Tirkiye hem hinek beşa dagir bike û nehêlin Kurd hîn xurtir derkevin sehê. Îro jî em dibînin dewleta Tirkiye divê guhertina rejima Beasê de a Esadî de rola xwe esasiyayî û destê wî xurt e lê destê Kurda jî xurt e. Yani Kurd îro zêde heger bikaribin yekitiya xwe li wê derê bicî bînin biya me îro wek dewlet İran gelek zeîf bûye li herêmê û zeîfbûna dewleta Îranê ji bo Kurda destkeftinên baş derdixe pêş destê Kurda xurttir dike. Tirkiye wê bixwaze ku heta ji destê wê bê Kurd kêmtir heq bi dest bixin li Rojavayê Kurdistanê lê me bangî dewleta Tirkiye jî kiriye. Em dibêjin dev ji vê siyaseta xwe berdin. Yani dewleta Tirkiye sed sal li dijî Kurda siyasetekê dimeşîne û dê nikaribin ne milletê Kurd ji ortaya rabû ne xebata wî meşrû ya ji bo azadiyê ji holê rabidivê. Dewleta Tirkiye jî him li Bakur û him li Başûr û li Rojava dev ji siyasetê berdê. Me bangî PKK jî kiriye. Em dibêjin PKK me berê jî gotî îro jî dibêjin şerê çekdariyê ku îro dimeşîne zerarê di Kurda li Başûr jî Rojava jî Bakur jî dibe PKK jî dev ji siyaseta xwe berde û li Bakurê Kurdistanê heger em Kurd xurt bin em ê tesîrê li ser siyaseta dewleta Tirkiye bikin ji bo Rojava jî ji bo Bakur jî. Îro dewleta Tirkiye jî xeletiya dike li Bakurê Kurdistanê eger em Kurd xurt bin dê karîgerî bandora xwe lê ser Kurdên Başûr, Rojava û heta Rojhilatê Kurdistanê jî bikin. Mala te ava te vê gotinê kir. Li Bakurê Kurdistanê zêdetirî 30 milyon Kurda hene. Eger em berê xwe bideyînê ez nabêjim we tiştek qazanc nekir, we tiştek bi dest nexist. Destê we xweş bin, sax bin, her tiştê hewekirî heta roja îro. Lê ji vir û şûn de hûnê çi bikin ji bo bi destxistina mafên bingehînên Kurdan di ana yasayê de ku biryar e
بێتە هەموارکردن و گوهارتن بۆچی حتان و کە زمانی کوردی نەفەرمیە بۆچی حتان و کە کنجێ کوردی نەنۆرماڵە بۆچی حتان و کە ناهێلن ستران بێژن کوردان بە زمانی خۆی شرینێ کوردی ستران نابێژن ما ئەڤ نەکێ ماسیە هەوەیە یعنی 30-40 ملیۆن کورد لە باکووری کوردستانی هەبن هەر یەک جێ خۆ هەما وسا بکە ئەڤ بوو گەلک بوو دەنگێکێ مەزن وێ دنیایە تەvê های جێبە چما هون ناکن گەلە بەڵێ تەسبیت و پرسە گەلک دجی دەیە ئیمان خان دەوێ ئەولا ئەول ئەم یەن کوردێن باکوورێ کوردستانی کوردێن لە تورکیە دەژین ئەم ژخوا بپرسن وێ مەسەلەی پشتی ئەو قاس بەدەلێن هاتی داین و پشتی کە بەڕاستیژی ئێدی پرسا کورد پرسا کوردستانی لە تەماما دنیای بووی ڕۆژەوەک ئەساسی ئەم کوردێن باکوورێ کوردستانی هیناژی دەولەتا تورکیە هەبوونا مە قبول ناکە دەولەتا تورکیە لە پارلەمەنتۆیە خۆژی چاها یەک بە کوردی داخفێ میکرۆفۆنێ دەگرێ و دەبێ بزمانێکی نەناس ئاخفیە ئەڤ ji بۆ me دەولەتا تورکیە vê siyasetê dimeşîne xelet e divê dewleta Tirkiye ji dev ji vê siyasetê berde lêd aliyê dîde du nigên esasî heye ku ji aliyê Kurda ve rê ji vê siyaseta dewleta Tirkiye re xweş dike em aliyê Kurda heger em yekgirtî bin li ser daxwazên xwe maqûl yên acil ku nasnama Kurdî bê qebûl kirin zimanê Kurdî bi zimanê fermî zimanê Kurdî bi zimanê perwerdê em li ser va daxwazina em yekgirtî bûna îro rewşê ne ev bûye lê divê derê de siyaseta ku îro dem partî dimeşîne ku tesîrek zêde li ser civata Kurd dike siyasetek xelet e di 2012 de dewleta Tirkiye biryara dersa bijarteya Kurdî da گوبرا کرد سنفا پنجا حتی سنفا حیشتا زاروکی خو بشینن درسا بجارته هوی دمی هدف لهم بردر کد گو اف سیاست دولتی و لیستکا دولتی زاروکی خو نشینن ما با اف نکار ساته جو 2012 حتی ایرو هگر کردا هر سال همه بکیمانی 100,000 زاروک خوشانده بونا مکتبا ایرو 2 میلیون زاروک کردا کردی د عالمی بود ایرو 90,000 ماموسه کردی هبون ایرو میلیون پرتوک کردی هبون و درس پرورده از زمان کردی ایرو اوی زیادتر در کتاب پیش هدف سیاست غلط مشاند که ریل برویگر تسیراوی هایی ام آلین دیجی دی بالخواه گرن ایرو دولتا ترکیه به اوجالان و دم پارتی و قندیل و PKK دخوازه و مسئله سنوردار بکه بوان او بکه و دبیان ابی بکن مسئله PKK و مسئله تروریه ام آلیه کردان ام آلیه کردستانیش در وی دم پارتینن ام ضعیفن ام خواه نگرن ام جاره کدن و راستیا خو نبینن و ام دست ندن هفته اف پیواجوجی دیش کردار گل خطریا بینه جبوی مد کم خوات جی گوتی نهاجی هم دویشن ورن ام به میلیونان کرد ایرو داخوازن معقول ام بیجن ناسنامه ما بی قبول کرن و ام بیجن زمان کردی بی قبول کرن قد خیل سر ناوی کردا کردستان جورتی رابه بس بوا داخوازن معقول و برا حفظی گش زندانا در کبن بوا داخوازن خو ام بکاربن در کبن میلیون کرد ام میدان شیخ سعید آمده ام بجون ام بس وانا بیجن ام تشکی نکن ام تو ایریشا و شیدت جیب کار نیدن افرم و ویگاوه ام کاربن ریک جروکن و ریاوی هیه جبر ویجی ام آلیم به تایبتی جدروی دم پارتیش دروی و گروه پارتیان دیده ام بنجم هف و ام بکاربن alternatife kedin pırsa Kürt elbette öcalan Selahattin Demirtaş hafsi biraben berdan le pırsa Kürt heye pırsa Kürdistan heye heger em bibin tarafek و ام وا داخوازین خو بدن پیش ام تاثیر سیاست دولت ترکیه جی بکن و دوی ام بکن او ریجی هيا به هیویه هجه مصطفى اوستچلیک سروکی گشتی پارتیا ولات پارێزên کوردستان جا آمده تو هر هبی